Şevanên ezîz, me got em mêvanê xalê xwe ne, sê hevxalê me li hêviya me bûn li baxçe û em hatin ba wan, ka me xeber bidim bi wan re. Pêşiya em ê wan nas bikin, belê me jî navê wan nepirsiye kî ne û em ê wan nas bikin. Em ji milê rastê dest pê bikin. Xalê Hecî hûn navê xwe bi xêra xwe ji me re bêjin. Navê me Mele Şewket. Belê Seydê Mele Şewket. Belê. Ez esas Ez gund dibûm heya vê heya çend sala berê ez hatime vê derê wî qasî li gund min malatî dikirin. Belê kîja gund sêde? Min Dêlbê, Dêlbê hebû. Belê. Kalê ma ji Tûnis Xedre hatiya, hatiya ziyaretek heya jê re dibê ziyareta mêrê haletê. Li wê derê Micêwriya wî kiriya, wê ziyaretê kiriya, yanî wezîfa wê ziyaretê kiriya. Her hal de mirîşk ew xwedî kirina, rêviyekî hatiye mirîşkê wî nekê birina. Xwarina, xwarina rojekê di roja mirîşkê wî xwarine, kalê me gotiye wela demekî tu nikare, tu nikare rêviyekî bikuja, ez ber te namînim. Ji ber hatiye, ji ber hatiye. Hatiye Enkafê, Enkafê gundê Mela Şêx e. Li wê derê bav jê çêbûna, çend bav jê çêbûna, çar pênc bav jê çêbûna, Mela Ehmed, Mela Brehîm, werhasil çend bav jê çêbûna û ev kalê me, kalê me Mela Hesen ew jî ji wan çêbûye. Ew jî hatiye min dê li vê gundê me. Û hindî Xwedê we li wê derê daye. Li wê derê malatiya xwe kiriye, yanî emrê xwe tev malatî di wir re li wir derbas kiriye. Piştî ku bavê me çû, kalê me çûye, bavê me malatî kiriye li wî gundî. Wî jî wan jî bavê me û apê me. Navê bavê me Mala Ebdulkerîm bû, apê min jî Mala Emîn bû. Li wê derê. Piştî ku malatî kiriye emrê xwe tev bihartiya, çar kur jê çêbûna, Mela Ebdulkerîm, Mela Emîn, Mela Mûsa, Mela Tahir. Ev her çar ji ya kalê me çêbûna. Belê. Înşallah em ê piştî wî em ê ji we bipirsin. Xalê min jî em wî jî nas bikin. Xalê Hecî hûn jî xwe bi me bidin naskirin xêra. Wala ez jî ez ez û Mela Şewket em birayê hevdî ne. Ew Hecî Seyîd jî kurê apê me ye. Em birayê navê min Hecî Ferhan e, ê wî Mala Şewket e. Ew ji min meztir e. Em li piştî ku bavê me hê li gund bû, em li gund bûn. Bavê me malê gund bû û Mala Şewket îca bavê me rehmet kir îca Mala Şewket û Mala Silêman ew jî kurê apê min bû ew bûne mala. Ew bûne malê gundê me. Îca çend sala em wilo man Îca ez hatime Batmanê. Ez hatime Batmanê, li Batmanê îlk got ez hatime Batmanê min nizanibû ez ê çi îşî bikim. Hineka gundiyê me tabla digerandin. Tabla salî bûn wê Ez ez zewicî bûm. A min eskerî jî kiribû. Wala ez hatim min jî got tu jî tabla xwe bikira. Min jî tabla kirî. Tabla min kirî min tabla ew kir. Ez hatime bi şev malmêş dikir em dihatine halê. Hale jî hala go yanî zebze wan. Em hatin li wê dirê min hinek pere dîtin. Miqdarek pere min dîtin. Min dît. Bedena xwe ji bîra nekin we piştî ku we pere dît û ji wê çaxê de em xalê hecî jî nas bikin. Belê xalê hecî hûn jî xwe Ez jî kê kurê mala Emîn. Belê. Hûn jî ji wî gundî û ji xwe apê hecî. Dêlbê ez ji Dêlbê me kurê mala Emîn im. Belê navê we xêr. Hecî Seîd. Belê xalê Seîd. Belê. Çavara. Şer çavê te nêşim û eynî ez jî ji Dêlbê ez jî rabûm ez hatim hatime Batmanê. Belê. Zaroktiya we bi hev re derbas bû ne wisa? Wala ew ji me meztir bû. Em bi hev re bûn a. Em kurê em kurê apê hebûn. Hem hem ez zavayê wan. Maşallah di vê umrê de jî hûn dîsa nêzî hev in. Ez 80 emrê min jî 80 sal. Belê. Tam 80 sal. Zêde bi xêr be inşallah. Bi ji jî razî be. Îja seydayê min zaroktiya xwe de te dît gund hûn bi çi re dixebitîn, zaroktiya we çawa derbas bû belê? Vêga halo piştî ku bavê me û apê me malatî kirin, wan jî emrê xwe tev malatî bû hat. Piştre re jî ez û kurê apê xwe man. Kurê apê min jî wefat kir, ez mam. Gundiyê me baş bûn, yanî gundiyê me zehf ji me re baş bûn. Tiştê ku min ji wan re digot, kesî jî di devê me de negona. Û gundiyê me werhasil. Emman, Emman me feqî xwedî dikirin, me feqî xwedî dikirin, gundiyê me zehf baş bûn, wellahî ji serê gundî wiyalî însanê ya şilî tebeq li ser distê xwe dikirin û tanîn ji feqiya re tanîne camiyê hingî baş bûn. Eger ku 50 pîrek di gundê me de hebûna, ji wî 50 40 teseturlî bû, hê 10 ne teseturlî bû. Yanî misilman bû gundê me elhamdulillah. Yanî me zehf ji wan memnûn bûn. Sîdem we ilmê xwe li kurê xwend we? Emrê xwe ew ê xwe me li Wêran şarê xwend. Li Wêran şerê sale qedirê di salekê li Qiziltepa jî salekê li mam. Ez hatim Kircosê jî me xwend. Qederekî me li Kircosê jî xwend. Piştre em hatin gundek li vê deştê jê re divê Ancolînê. Li wê derê jî me qederekî xwend û Bamnîrê heye, ew jî nêzî me ye, me li Bamnîrê jî xwend elmê xwe. Belê. Feqîtiyê de tedî feqiya ji xwe gundî xweyî dikin wan. Belê, gundiya xwe li camiyê dimînin, li hicrê dimînin, belê. Belê me çû tebeq li ser destê xwe dikirin, serê gundî wiyalî û me tanîn. Me tanîn, me danîne hicrê û me tev me teva tev de dixwar. Belê. A me tev de dixwar û û seydayê me jî zehf ji me razî bûn. Werhasil ja piştî ku me feqîtiya xwe xelas kir em hatin bûne mala li gund. We ewil li gundê xwe meletî kir. A li gundê me jî gundê xwe pê ve meletî nekiriye. Belê. A gundê me bela ku ja piştî ku me ew kir Min gote gundiya, min got gelî gundiya vêga bav û kalê me di vir de emek biwartina, ez terka we nadim, ez terka we zû bi zû nadim heya ku îmkana min hebe. Îca wexta ku îmkana min nebû hûn jî li qisûrê nenêrin. Heya ku kufletê me nexweş ket li wê derê min fehm kir ku hew hew ez karim li gund bisekinim, min ji gundiya re got, min got gelî gundiya li qisûrê nenêrin. Mesele halo, min got em gundiyê hevdî ne, ez jî însan im hûn jî însan in, belkî xetayê min jî çêbûbin û xetayê we jî çêbûbin, em ê li hevdî helal bikin. Çimkî em ji bo ku em ti daw û doza li wê dinyayê bi hev re nekin. Heya gundiyê me giriyan jî got mala malê. Got wellahî got zarokeke we jî hebe me qebûl e hema got hûn terka me nedin. Heqîqeten her kî got em ji gund hatin gundê me xerab bû. Yanî gundê me xerab bû vêga jî ji me re dibê seyda dibê her kî got hûn ji gund hatin gundê me zaf şerpeze bûye. Vêga jî waya mesela me li gund ciyê taziyê çêkiriye û xaniyê malê ji ser pişta wê neke vêga sewaq dikin. Înşallah çendakî dide wê xelas bibe. Îja em li gundê xwe hê jî em li gundê xwe tirka gundê xwe nadin. Belê û diçin tên ser Em diçin û tên. Milk qederek milkê me jî li gunda ya. Belê. Û birakî me jî hebû. Ji xwe ji bo xatirê ku wî birayê me em ji hevdî ferq bûna û nexweşî mexweşî çêbûna û derdê misilmana zehf ji me re çêbûya. Yanî tiştin di bîra me de tiştin ew bûn jî ji bîra me çûna. Em Qisûra hevdînanê. Belê belê. Em qisûra yanî ji bîra me çûna. Belê. Ja ji bo xatirê wilo vêga jî em diçine gund. Belê. Vêga jî em diçine gund. Em terka gundê xwe nakin. Bav û kalê me çimkî emek di wir de bihatina. Ba kalê me, bavê me emrê xwe tev di wir de bihatiya. Mezelê wan li wê derê ye. A ji bo xatirê wilo em diçine ser mezelê wanakê, em diçine gundê xwe, em diçine camiyê. Belê. Apê Hecî jî em inkî ji me re behsa zaroktiya xwe bike. Yanî Ya her ji behsa- xwe hev re mezin bûbin ji her zarokî ayrî ye. Yanî Erê wala. Îca ev birayê min diçû feqetiyê Mala Şewket. Diçû feqetiyê ez li mal bûm. Min îş dikir, min cot dikir, min îşê malê min dikir. Yanî birayim teva sê çar birayim hebûn teva xwendin, min tenê nexwend. Em bûna mala û ez wilo cihil mam. Cihil mam îca ez hatime Batmanê. Xwedê ji te razî be. Ez hatime Batmanê, min li Batmanê min teple geran. Yekî gundiyê me got heyra teplê bigerîne. Ê min got eyb e ez ê çawa bigerim. Bînakê jî birayê min got eyb e got negerî. Got xelkê bê kurê malê teplê digerîne. Ya min got birayê min eyb e ne eyb e got ez hema devê diliyê xelkê bê ka qurîşek pere eyb e. Yala niz ez ê. Ez ê bigirim, ez ê tableyê bikirim. Seyet em table kirî Qur'ana got te xwendî min hinga û di wî zemanî de min pere dîtin. Perekî baş min dît. Min dî wala ez ez çûme devê halê te dî hê hal venebûbû. Min got gelî camêra min hinek pere dîtina bê ê kêna bere bêjin ewa heşereta perê xwe ew bêjin ez ê perê wan bidime wan. Min dî yekî gundî min got yaw tê xwe berîka xwe. Min got na, min got ê feqîrekî wek em ne zê çawa tê xwe berîka xwe. Wala bi serê te min kir nekir ti kesî negot ev pere perê me ne. Min got ne negot perê me ne, min ew pere te di halê de camî ser nigaha bû. Min çûn danîne camiyê min got aş te ev pere hineka lê pirsî perê wan bide wan. Min gote mala. Wala min dane malê. Canza min dane xwedî ne dane xwedî ez zanim min dane malê. Û îcar serê te em wilo û elhamdulillah û şikir ro bi ro ro bi ro Qur'ana got te xwendî bi şev hebekê em çûn min dî yekî distê xwe halo li nav milê min xist. A nizanim çi kesek bû ne me sûretê wî dî ne here ne were. Min dî got lawo got îşallah tê muwefeq biba. Eynî wilo ji min re got. Em halo nert min dora xwe nert min kir nekirim kes nedî. Ya ev kî bû halo ji min re kir. Wala ez ez hatim. Ez hatim îca min ew pere dîtin min perê wan dane wan û îca min elhamdulillah û şikir îca min dev tablê dev ji tablê min berda îca min mitahîtî kir. Mitahîtî kir ez çûme nav gundê va rema. Li wê derê me ava wan anî gund. Ava ava gund. Me anî nav gund û me mekteba wan çêkir. Li nav rema. Me mekteba wan çêkir caz bû me mitahîtê wan. Vêga vêga jî em weke birayê hev ningî em ji hev hez dikin. Û ca elhamdulillah û şikrî ca min dev ji dest ticaretê kir. Dest ticaretê kir. Me çû ji Anadolê wana ke mal tanî min tanî difirot li hala li hala Batmanê. Û Wextê ku hatin Batmanê meznayiya Batmanê çiqa bû? Wexta ku em hatina Batmanê piçûçik bû hê Batmanê yanî baş bû dîsa hal hebû. Lê nebû bû qeza. A nebû bû na nebû bû qeza. Îca werhasil ro bi ro ro bi ro Xwedê da. Xwedê da. Maşallah ji Xwedê re Xwedê te eyn weke avê Xwedê da. Îca elhamdulillah em zengîn bûn. Îca piştî ku me ew kir me apartman ji xwe re kirî zarokê xwe tev her kê dayreke wan kirî vêga her kê dayreke wan di apartmanê de em tev ba min kesî xerîb ba me tune. Îca di zaroktî te dî we got li gund karê gund li ser min ma. Cot dikir û A min cot dikir min cot dikir min Çi we cot dikir? Bi dewara. Dewara ne? A bi dewara me cot dikir a. Yani zehmetiya wî çi bû? Zehmetiya wî hebû. Şevaxê radibûn we em xwe dida pêşiya xwe. Me dewarê xwe didane pêşiya xwe me çû cotê xwe dikir. Yani îşê gund da zehf zor bû. A îca ez bûm yani Tev bi birayên bûne mala û ez tenê cihil mam. Bela ku îş bi min dikin îca bavê min zehf ji min hez dikir, ecayîb ji min hez dikir. Em bêjin di rokê de we çiqa cot dikir yanî Di rokê de me me mesela de'l bi genim me direşandin. Nîv dolmeyî. A me me dajot ha ebû. Ca rezê me vêga hene li gund. Rez hene, aviyê hene, erd hene. Hemû tiştê me li gund e. Ku em bêjin we deh dolim genim tov kir. Û di piştî salê ku we çinî we çiqa jê hêltanî? Qûtê me dihat jê. Qûtê me dihat û gundiya jî tiştek dida me. Me îdara xwe dikir yanî. Em zehf li malê nedigeriyan weke xelkê ku em em li malê dinyayê û filan û bêwan em nedigeriyan ha ama me îdara xwe dikir. Ya xebeta we bi temamî li ser erd bû, ser A ser erd bû, rez bûn, ew bûn. Heywan tune bûn pir. Heywanê me jî hebûn çawa? A heywanê me jî hebûn. Mêşnê me hebûn, dawarê me hebûn. Belê. Cem Apê Hecî jî serfetlin bira ji me re piçek behsa zaroktiya xwe bike li gund. Bîra we de çi maye di zaroktiya? Wellahî li gund Karê me jî cot bû. Belê. Û başka em çûne Diyarbekir wan şixulî carna. Û Hûn çi diçûn Diyarbekir? Ê piçek dûr bû wê çaxê li gorî şertê wê çaxê. Qurana te xwendî ez û hevalekî xwe çûne Diyarbekir binê zemanê me de. Em çûne Diyarbekir me. Em peya çûne heta Diyarbekir. Maşallah. Ji nav Hafizî min heta Diyarbekir peya. Du roja em gihane Diyarbekir. Du roja de. Ha, du roja em gihane Diyarbekir. Ya jê pê ve ez hatim Kamil Beg hebû. Belê. Kamil Beg milet wekîlî bû li mezinê Sêgirka bû. Sêgirka li Begrî kîraya. Îcar wir ez bûme wekîlî wî. Belê. Bûm hem wekîl û hem çawîş. Ez tev dema tev ketin li pey min. 200 heb emele hebû tev distê min de. Welay ez wir mam ez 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 çûme wir û çile dihatime malê dihatime gund. Ji halê min yanî zaf baş bûbû. Tiştekî kêm li min tune bû. Wextê hûn ji virê du roja de hûn çûn Diyarbekir. Belê. Yanî rê rêka ew hebû yanî ku miletê de diçe tê ya û hema çolê dixist? Na na rêk hebû em ê em çûn em çûn em gund çûne tepê ji tepê çûne Bismil ji Bismil çûne Diyarbekir. Yanî rêka ku miletê ji xulan wê ji wê rê re hatî çûn. A wilo. Û jê pê ve ez li ez hatim halê me zehf xweş bû baş bû. Zehf baş bû îca ev Şêx Lutfî me tu nas dika. Şêx Lutfî got wellehî tê bê tê bê wekîlê malbet me ceza min. A îca ez wir jî kê ez wir emeklî jî bûm. Ez emeklî jî bûm. Heta çend sal e hûn di gund de man? Li gund? Hûn çend salî bûn ji gund derketin? Em çend em ê em 30 salî bûn. 30 salî bûn. Yani zewac û eskerî û tev li gund bûn. Me tev li gund ma bû. Me tev li gund bû. Dawetê gund çawa bû? Dawetê gund me banya ne derkişiya xwe banya. Wê li li qantirkê siwar kirana, li dora gund bigerandana. Bigerandana a aku daweta rebena aku. Ku kiyaskî sor wan kirana, hatine ku wê weka îro xişr mişrê îro pere û mere hebûn tiştê îro tune bû. Tê bîra te daweta te xalo? We çi kirî ji Wellahî wellahî me çi tiştî nekiribû. Yanî me ne me çi kiribû. Ew du fîstan gêr çê kirin, du fîstan wekî di hew tişt çê me. Me tenê got nivîn girê da, me tenê got oda ayrımîş kirin na. Em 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 pênc bira bûn, du odê me hebûn. Du ode bûn, bi zemanê berê bûn. 80 salî bûm, emrê me 80 salî ye bêka. Wellahî. Hûn 80 sal we emir kir, Xwedê emrekî bi xêr dîsa bide. Ji heyatê we çi fehm kir? Yanî Ji heyatê emrê çûyî de we çi fehm kir? Wellahî heyata îro ji hinga çêtir e bi rast. Yanî hinga me zaf me zaf îşirî kir, me zaf taat kir. Feqet ewa ewa hinga jî tê qîmeta hinga jî di qatê ya îro. Belê, qîmet wê çaxê tê. Qîmeta zilama hebû, qîmeta însana hebû. Belê. Hebû. Erê em ê dîsa înşallah bifetlin ser em seyda dîsa seyda xwe fetlin. Seyda em li gund feqî hebûn we got ne wisa? Feqî me hebûn. Gundê we jî hebûn. Na na da feqî hebûn gundiya xwe dî dikirin. Çûne çol molê. Li belê li gund feqî hebûn çima hûn derketin derva? Yani ew ewa wî çi bû? Yani Hûn derketin we derva xwend hûn jî çûn feqîtiyê. Beriya ku piştî ku em bûne malay ca feqî hatine cem. Ha wextê ku we xwend feqîtî ya feqî kes tune bû. Piştî ku me em bûne mala feqî hatine cem me carna nehda xev diqediyan û em tev de çûne çolê û zaf xweş bû yanî birayê ma û filanê ma û em tev de hatine cem me. Me zaf yanî heyateke zaf xweş me bixwar di wî zemanî de. Îja em qasek li feqîtiyê vegerin sêde em. Rojê feqiye çawa derbas bû? Hefteyê wan yan jî çi hefteyê rojekî tatîle wan bû? Em li gundekî Wêranşarê bûn navê wî Atşanê bû. Ji wî gundî sê hebal mêş dikir. Sê hebal mêş dikir. Çend mal çend mal hebû? Not mal hebû. Maşallah. Not mal hebû sê hebal mêş dikir. Gelek hebî. Û rojê ku wexta rojê îda wê pîrek û zilam tev çûna rûyê hev. Kuro lawo heram e gidî ji bo Xwedê tev diçûne rûyê hevdî. Wexta ku yek ji eskeriyê bihata pîrek jî diçûne rûyê wan. Kuro lawo digola li cem me adet e. Kurd bûn Seyda? Wa wî gundî. Kurd bûn? Kurd bûn. Kurd bûn yalniz hê nû weke ku misilman bûbûn. Elî wera şerê berê dê heya niha ewro bû. Xwe nizanbû nizanbû li mêj çi ye filan. Nizanbûn li mêj çi ye. Heya me me ji wan re carkê hevalekî me çû li gundekî Malatiya Remezanê kir hat roja eydê hat çend roja em man min dî yekî ji gundî wî hat got em ji xwe re ştexilîn me feqiya min talat kir filan me got bira xêr e te hatiya got wele xêr e got kuro do pêrekê Bizineke me mir, me goştê wê xwar, gundiyê me digot çima tu goştê wê dixwe? Me got te şer jê nekir? Got na. Got Seyda, got te hevalê min got Seyda, mana min bizinek da te. Ê te bizinek da min qey qey te bizin da min ki heywanê te heram jî herê min te zekat bû, bizin zekat. Te zekat daye min, ne min negotiye digot wela min digot qey ji bo wilo ya, min digot qey wexta ku ez ê bizinekê bidim zekat, Wexta ku heram jî here goştê wan helal e. Yani min ji bo wilo da. Yani ji cîkî sa kiribû ya ji berê xwe digo? Ji cîkî sa kiribû ya ji berê xwe digo? Na na ji ber xwe digo. Yani kuro İslam çê nebûbû di wir de. Nû me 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 yani me ji wan re got İslam halo ya law misilman e gidî ji bo xwe werhasil îca hin bi hin ew jî misilman bûn. Ew jî baş. Yani hindî feyda ew ê çêbû. Ê ku li mêj dikirin zêde bûn, ê wan adetê xwe terk kirin. Zêde bûn, dihatin îja dihatin xwarin ji me re tanî. Yanî xwarina wan çi xwarin bû? Vega tu me hîrê nas dika û tu nîskê jî şorbe nîskê jî. Wê biçû wê biçûna teşta me hîrê li ser dîwarê hewşê, hewşa ku pasteyê ye. Wê li ser daniyane ji bo ku yanî hebkî hênik biba. Îja ewqa toza toza va heywana Ya wê cibrî dikete navê. Wexta ku birê de me tanî. Me birê de tanî me digot law enza min ne ev nîska ne me hîr e. Sor hingî sor dikir eş tozê. Ca ver hasil. Paqijîya wan jî tune bû. Paqijî jî tune bû. Paqijî tune bû yekcar tune bû. Nizanibûn şo paqijî. Pîrekê wene ki wexta çûn qirşk û mirşka ax wan dikirin heya vê dirê. Me digot ya Rebî, ya Rebî şikur ji te re got lê me nabije wa nake. A wilo nizanibû namûs û filan bêvan çi ya. Yanî ji nezanî bû Seyda Emîn. Ji nezanî bû xwe ji te re. Misilmanî nedîtibûn. Misilmanî nedîtibûn ha hê no mala çûbûn ew ê. A ja mala çûn û filan hin bin hin bin bêga elhamdulillah ew der ji wêran şerê no. Wêran şerê nêzî wêran şerê. Bêga jî ew jî elhamdulillah misilman bûne yanî. Ke xelkê tevî misilman misilmantî fehm kir ya Rebî elhamdulillah yanî misilmana misilmana bi xêra misilmana yanî. Belê. Xalê Hecî hûn piçek ji me dûr in qisûrê nenêrin. Estağfurullah. Bi dorê ew ê jî bidin me. Ji xwe pirê we pirê emrê we li ser xebatê li gund û piştî ku hatin jî hûn bi ticaretê re ticarê re bi ticaretê re ew xebitîn. A xebitîn. Belê. Îca te dî zarokê meriv ku çêdibin meriv dixwaze ku di rêya heq da bin, di rêya îslamiyetê da bin, meriv ji bo ku rêya rast bivînin, meriv hinek nesîhet û tewsiye li wan dike. Yanî we bi çi nesîheta zariyê xwe mezin kir? Elhamdulillah û şikir, elhamdulillah û şikir ji Xwedê re vê gacî tev di riya Îslamê de ne zarokê min yekî tenê jî di rê di rêke ne baş de tuna. Tev di riya Îslamê û Quranê de na. Û heta bi zarokê wan. Ha ha qîzke halko ne şerpê wan serê wan in û diçine derzê û elhamdulillah diçine ewkê. Yanî elhamdulillah zarokê min Tev jî yekî xirab di nav wan de tune. Tev baş in. Eger tu ji me ew bike jî şewra me bipirse bê ew mala malê. Mala malê bê çawa ne. Elhamdulillah û şikir. Me serê xwe jî ji wanakê re netewandiya. Me zehf bi hev re mucadele kir me wan. Hecî Seîd jî em lê difikirin. Çend zarî we hene? Ê me 5 zarî me hene. Dûrin ji te ya? Wala cihê bûne her yekê bi yek. Yanî ayrî ne ji xwe cihê ne lê ji te dûr nînin înşallah. Na di li xestexaneyê de ne dewletê. Yani tev li Batmanê ne. Belê. Û yek Tarmê de ya û yek jî kê başka ji xwe re digere. Belê belê. We bi çi nesîheta wan mezin kir ji bo ku rêya heq bivînin ji bo ku bikevin wê riyê? Wellahî ême me bi keda helal ez şixulîm û min ji wan re day. Min da wana. Heta min texsî ji wan re kirî min yanî tiştên kêm li wan nehiştibû. Li gund çêbûn zarok? Li gund çêbûn, ne li vir çêbûn û li distê li gund çêbûn û êdî vir çêbûn. Wa çûma hecî elhamdulillah digere çûma hecî jî. Walla li ber kevirê beytê Qur'ana wî xwendî me hevqa pere dîtin. Eyn li ber kevir. Erê walla. Ya xwe yê wî ne hat dîtin ji te re Xwe ji te re kes ma xwe dît wir de kes kesî dibîne. Kes kesî dibîne. Hingî gorom got emniyetê ji war wir ez ê me wê got na got babê babê babê. Got ez war. We xelay dît hala? Xela min dît. Ez çûme binya xetê em em çûne binya xetê min za 7000 minanî pere biribûn ew biribûn kesî za nedan ez çûç bûm. Ez çûç bûm û careke ez serê xwe siwar bûm careke ez hatime xwe. Belê. Yani wan salê xelayê Belê. Yani ew miletê çawa bû? Wellahî me me cîhad xwar me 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 kalpika baldiya me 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 dibir aş me dixwar. Kalpik ya ya zadê berê bûha. Yani ji çi çawa çêbû xela ya baran nedihat? Baran nehat û ev zad me çandin reqikê lê xist reqik. Belê belê. Reqikê lê xist û tep pûç kir me me zad dêra heft azad me lanî. Alimê alima wê çaxê nedigot ji ber çi ye vê? Ê wala alime. Tedî yanî ew jî musîbetekî bû. Musîbetekî Seydayê min hûn çêtir zanin. Na na kitêb dibêje dibê dibê ciyekî ku fuhûş û bêemriyê Xwedê û zilim lê çêbibe wê wê qitlix li wî cî çêbibe. Yanî wê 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 baran kêm lê were. Rehm wê kêm lê were. Wê xela lê çêbibe. Ha ha ciyekî ku mesela ev zina û pîsî û filan çêbibe wê zelzele li wî cî rabin. Yanî kitêb dibêje dibê wê wê zelzele li wî cî rabin. A ji bo xatirê wilo tev bela milet a yanî Xwedê Teala li milet dinêre û li wê gorê yanî halê wan a kê li halê wan dinêre û li şikilê wan û li hereketê wan a kê dinêre û li wê gorê dide wan a kê. A ji bo xatirê wilo însan e mesela. Elhamdulillah em misilman in yanî yek yek hate cem Pêxember aleyhîsselatu weselam got ya Resûlallah got îsal 20 salê min ez ji Xwedê re nemotîam. Ê wexta ku ez li Xwedê vegerim wexta ku ez tobe bikim gelo wê Xwedê min qebûl bika. Xwedê Teala wehî ji Pêxember re şand got jê re bêje bê îsal 20 salê te pişta te li Xwedê bû pişta Xwedê jî li te bû. Ema wexta tu kengî berê xwe bide Xwedê, wê Xwedê jî berê xwe bide te. Îca heya ku pişta meriv li Xwedê be, pişta Xwedê jî li meriv be. Feqet Xweda ne weke însan e, vêga ku tu tada kê li min bika, çeqa me kê li min xazê bê, heya ku ez heyfa xwe jê hilneynim, ez tê nabihirim. Xwedê ne wilo ye. Kengî meriv li Xwedê vegere, wê Xwedê jî li meriv vegere. Îca însanê ku biaqil be, em tev ne melaîket in, em însan in, xetayê me hene, ax wexta ku mesela gerek em li Xwedê vegerin. Wexta ku em li Xwedê vegerin, hinga jî wê Xwedê jî li me vegere. Îca em mesela Pêxember aleyhîsselatu weselam yanî tev ji me re beyan kirine. Evana ke tev ji me re beyan kirine, eger ku bi qasî me Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye, tişt ne wilo jî gotiye E'budullahe keenneke terahu. Gotiye îbadetê ji Xwedê re bike weke ku tu Xwedê dibîne, Xwedê li qarşî çavê te ye. Fe in lem tekun terahu fe innehu yerak. Wexta ku tu wî nabîne jî ew te dibîne. Haya te ji te hebe. Wehsib nefseke me'el mewta. Pêxember gotiye nefsa xwe mirî hesab ke. Çimkî tiştê ku muheqeq çêbibe meriv weke bûyî hesab ke. Ji bo ku pêxember zane ku mirin muheqeq a, gotiye nefsa xwe mirî hesab ke. Gerek em nefsa xwe mirî hesab ke. Gotiye we'lem innel birra la we'lem inna qelîlen yuxnîkum xeyren min kesîren yulhîkum. Gotiye hûn vê jî zanibin hindikê ku îdare we bika çêtir e ji wî gelekê ku we bibe helakê. Gotiye we'lem ennel birra la yubla wel îsme la yunsa. Pêxember ev jî gotiye. Gotiye hûn zanibin xêr xêr nayêne rizandin. Yanî tişt têne rizandin, çirûmîş dibin. Xêr nayên rizandin. Çimkî Xwedê Teala gotiye bi qasî misqalê berzerra tu xêrê bike, ez ê cezayê xêra te bidime te wê were cem min şerê bike, ez ê cezayê şerê bidime te. A ji bo wilo gotiye, gotiye wel îsme la yebla we deyanu la yufna. Mirin jî ji Xwedê re tune. We kun kema şête yanî kema te dîn û te dan. Tu çi bike tê cezayê wê bîne. Tu xêrê bike tê mukafata xêrê bîne. Şerê bike tê mukafat tê cezayê şerê bîne. Û Xwedê Teala Azze we Celle di rê çêkirine, riya heq û riya batil. Riya heq riya Xwedê ye û riya batil ya şeytan e. Û Xwedayê Teala pêxemberek ji me re şandiye. Wî pêxemberî riya cennetê jî şanî me daye û riya cehnemê jî şanî me daye. Û Xwedayê Teala bi qasî misqalê ber zerra zulmê li kesî nake. Her kes kê li gorî emelê wî. Çimkî Xwedê Teala gotiye, Men amile salihan felinefsihi ve men esae fealeyha ve ma rabbuke bizallamin lilabid. Xwedayê we zulmê li kesî ji we nake. Her kes kê li gorî emelê we wê bo re bike. Roja Eydê bû sê heb ji gundê me hatine kuştin. Roja Eyda Qurbanê. Eynî ew jî çû binyaqetê li wir ew jî hate kuştin. Kî kuşt? Hineka kuşt, ereba kuşt. Ereba kuşt. We zemanê berê de? Eh, wexta zemanê me de lû. Çend salî bûn? Ez hinga ev xwe çûme binyaqetê, ez çûme mala wî. Belê. Wî nê got sê heb ji gundê me kuştin. Ji ber nego ji ber çi yenî kuşt? Ê gundî bûn, qerebalix kirin camiyê derketin, siba îdê bû, qerebalix kirin û raştine tifingê xwe û berdan wan sê heb kuştin. Kesî tiştekî nekir? Na wê çi bikin? Ya vêga vêga jî kê yanî yekî me heye lû yekî me heye em zaf ewa wî dikin û mirov dike nake nexuya em zanin ku ne. Seydan di gencîtiya xwe de hinek muhebeta wî ji kewa re heye. Me wisa sa kir. Belê belê. Ev ji ber çi dihat Seydan? Birakî me hebû ez wî Vêga ma ê muxtar a. Em çûne ber kewa. Em çûne ber mêkewa. Birayê hevalê me li paş ma û ez û wî birayê xwe em çûn zarokê me jî me gotibû were rêsiya. Rêsî tu zane çi? Rêsî çi ye çi nî? Îca kule zarok û zavayê me ew tev hatibûn. Me got em ê wene cem we ez û wî birayê xwe. Ez karim navê wî bê. Erê kerem ki bê. A me navê birayê me jî Mela Nûrî. Belê. A lewer hasil em çûn em çûn hevalê me li paş ma û ez û birayê xwe Mela Nûrî em çûn serê rîşikê em ketine koskê û me kewa me xwend bo qeba qeba wê wele min dî hêwlo hema min dî gurek di ber mê kewka me re derket. Em got Mela Nûrî gur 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 Got ku go vekişe vekişe sîleh pê re bû. Go vekişe vekişe heya go go vekişe vekişe dengê me kir gur. Ema min dî rabû li hewa berdayê. Li hewa berdayê min dî got çirîq û Xwedê wekîlê te me min dî dûman ji nav milî wî çû. A ji nav milî wî çû feqet a feqet neket yanî sarçme bûn. Ji hevalê me jî li paş me bû. Kuro min got navî Rifeto bû min got Rifeto gur hat. Wala ew jî rast gurcî xwe li wî girt li aliyê wî a. Wala çû çû kete devê neqevê û wala min dî wî jî berda. Min dî got çirîq. Ya digot çirîq. Min dî got xalê mala werin ez bavê reş min bikuşt. A wala em çûn em çûn got waya gurekî weke ha ji vir û derê henakê waya zimanê ji devî kişiyaya. Waya kuştî. Werhasil em hatine cem zaroka. Em hatine cem zaroka, gote zaroka got hûnê her kes sîlehekê berdin. Kuro heyra em newêrin sîleha berdin filan. Got na pîrek jî bi xwedê hûnê her kes sîlehekê berdin. Û pîreka jî sîleh berdan. Berdan hinek li qarşî me bûn Silêdînî bûn. Got ho got mala malê hûn dikin nav ser me helînin. Got ê got ha got ê got ewa ew dika em in. Werhasil. Îca îca piştî ku ew bû çaxê bû çaxê me kewê îca em hatin em cem wan hatin em cem wan hatin em qadirekî çûn min dî got keko got here ez ê werim destava xwe destava xwe şikand a hewlo em em dît pey min re min dî got çi em helo li xwe fitilîm min got ev çawa kir ser distavê da a ev çawa kir filan a min got xwe berda çûk û mûka. Nerd got wa kîroşk hew qasî vaya vaya distiyê kuro te çawa kir got Qurana te xwendî ke ku vê dilê ser çawa got min dî wa ji wir dikir got a got min berdayê got min kuşt. Zivistan bû gur gur nêzî ya derket derve? Zivistan bû wê çaxê? Na lo çax buhar bû. Gur wê çaxê çi dikir? Gurê gurê dertêne wexta ku milet diçe Gur çayê me hene. Gur gur direvin wilo ji ber wan direvin ji xwe re a werhasil ji em hatin me me kawka xwe danî dîsa me kaw dî kewek hat ew berda wî ew jî kuşt û. Belê. Îca we kewa çawa digirt? Kewa kewa ê ê ku bi davka jî me digirt hebûn ê ku bi çiftê jî dikuştin hebûn. Ema ê me bi çifte ber nedida wan nekir. Belê. A me davik wê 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 kewê nêr ne me kew baş xene ê nêr baş. Erê. Ama ê davik li ber wan vedana û cewê bixwendana. Onca va kewê çola jî got ho digot hûn hatine mewqeyê me bisekine ji we re wela dihatine wan. 20 heb dihatine yekî. Ewî jî ewî jî ewa xwe qeysa xwe girtibû. Ji bo wê xelas bikin. Niha dihatin golêxin. He. Hatin golêxin. A rebena wan jî nizanibû got davik li dora wan hene. Dihatin yanî gol kewxin got çima tu hatiye mewqeyê me. Belê belê. A ja dihatin golêxin ja tedî ketine nav davika tedî got pir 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 aliqî. A me got wela. Ji çend saliyê de ev muhebet kete qelbê we? Yani we dest bi ewa kewa kir. Vêga vêga yanî heftiyeke ku me hevdî nedîtene yanî me îdare nedikir. Belê. Wî zemanê heftiyeke ku yanî ez digot keko binêre nebê ez ji bîra kirime ha heval wilo destûra min nadin ez nayême gund ez zaf ji gund hez dikim. Ji gund zaf hez dikir ja hat ew xwe jî yekî heval bû. Îca we difirote jî? We difirote yan ji xwe re we? Me dixwarin. Belê. Me dixwarin hinga hinga goşt moşt pez wilo kêm bû. Ha carna nêçî mêçî. Yanî bela ku em betal bûn û çewra me jî çiya bû. A carna jî yekî çewra me gundê me hate mala me. Kete behsa nêçîrê got, got wela malakî me heye, got wexta got kew difire, got ew jî di bin re difire. Gundî wilo jî hatiye. Min dî yekî gundiyê me got oho, got we malê me nedîtiye, got Qur'ana we xwendî, got de diyar e wek got ser qeşayê re çiya. Got hingî got jî hatiye. Îca em jî hatî bûn, em çola digeriyan ji bo wicûda xwe me zehf yanî hîç nexweşî Heyata birê zehf bû hocam, heyata birê zehf bû. Wellahî Quran te xwendî em çar mal birayê hev dî bûn. Êvarî şîva kê bûne me çû temama serê şîvê dixwar me dixwar. Yanî me ew ya ew ya ew ya ewa me ji hevdî firqe nebû heta me ne Batmanê. Şîveke xweş bûne me yê bakira. Heta me ne Batmanê. Aca vê gal Batmanê Ez ne hesme tiştekê dihesme heya a pîreka pîrekê gundiyê me wellahî wexta ku serê gundî wûya lê ku ez bidîta mala bidîta ya wê xwe bide alî ya wê ya wê xwe binixumandana. Ê vê gazê herim di çarçiyê re herim te hefte kevne pêşiya me ji xwe nizane ne însan im ne heywan im. Wellê me wî jî ediz kirî ne. Û werhasil Ca ya Rebbî ca min şendirû dernê çênaba û ji hinga de jî her kê got ev heyat, ew fîraq, ew mesele ew çêbû û ew misilman jî halo ez yanî nexweşî nexweşî bi me girt. Vêga jî ez nexweş im. Xwedê şifa xêrê bişîne min re înşallah. Xwedê ji te razî be. Xwedê Teala li me teva be. Amîn. Efe Hecî îca di vî umrê îxtiyariyê de zehmetî hûn çi dikişînin? Yanî zehmetiyê îxtiyariyê çi ne? Ê wala îxtiyarî îxtiyarî nexweş e. Ev du sal e ku ez halo nexweş im. Ez weke fercê li min xistiye li vî aliyê min, li vî distê min û li vî nigê min xistiye. Yala niz elhamdulillah îş mukemmel e û zarok ji xwe re dişuxulin. Ê ku li ber dikanê li ber dikanê ne ê ku mesela ew kana market hene û dikana me ya zêre heye ew nake lawik li ber e yanî îşê me zaf xweş e. Hûn pirê rojê we çawa derbas e? Hûn çi dikin? Ez Watkî we tune? Ez vêga ez ez îşekî jî nakim. Çine camiyê û tên. Çine camiyê û tên a. Elhamdulillah ez fercê li min xistiye jî lê ez karim li mêja xwe bikim serbest hema got kem me ser li mêjê te dibê qey ez nayişim. A. Wekî dê ez nikarim bi rê de herim zaf ez nikarim. A. Elhamdulillah baş in. Hecî hûn ê çi bêjin vî emrê Walla êm jî ji xwe paşî dan bêjin. Êm jî kuret êm min rehmet kiriye. Bi rehma xwe lê bikin. Min miriyê teba. Ewa îşê min Ez hema camiyê wezê bême malê û cagir bixime camiyê. Ev wezîfa min jî ev e. Yani başka inşallah elhamdülillah ez tiştekî di xeber nadim feqet wezîfa camiyê jî ez dikim. Yani camiyê ku hazir e bi xwe tiştê ku îmkana me be ez dikim. Pere bin jî ez dikim çi be. Yani ez îdare dikim. Ev vê cara dawiyê de hûn mala kî bûn? Cara dawiyê de em mala Ne mala we bûn. Mala rahmetiyê Mihemed bûn. Bi dorê dikin. Ah. Mala we bûn lo. Mala me? Nalo. Mala mala ji mala Mala Mihemed bûn, mala Mihemed. Car hûn wan li hev top dikin û sohbet dikin ji xwe re. Nasîhata me bikin bikin û paşî êgo Êgo ewlî ba deh milyonê xwe jî dide em li hema dinyayê ya Xwedê Teala mirov bistirîne. Teazî çêdibe, yardim çêdibe, misilmanek hevalekî me birakî me dereke dûr filan bêva noxta ku hewariyek çêbibe em herin pêva. Serê zilamê ku zewcandî be deh milyon jî pere dide. Ê zewcandî. Wê weke min û Mela Şewî em em kirîne. Ê got em hala em em kirîne nadin. Em nadin. Belê. Kî top dike van pere? Ê pere heye ê şar navê kê ê şara. Ew toplan. Li balê wan didin sekinandin. Li balê didine sekinandin. Îca wexta tazî çêdibin em ê wa pera mesela taziyê serf bikin. Mesela Mirovekî me, ahlekî me ciyekî dûr wexta olayek çêbibe filan em pê ve herin filan ha ji bo wexta ku feqîr bibe aqrebakî me feqîr ba ya em ê yardimî hev dî bikin. Mesela ew pere jî ji bo ne. Heta miletê me li Enqera ye, li Enqera we pere dişîne. Ha ha vêga. Belê ew jî dişîne. Ew jî eynî we pere dişîne. Yanî birakê me li Enqera ye elhamdulillah. Heft heb ewlî ne. Heftê milyonê. Birayê me ya wî. Iskenderûnê ya. Ê ku nên wê meclîsê jî ew jî didin e. Ha. Çiqa hebin, wê dere bin. Ew Enqere nayên me. Na ew nayên rebena nayên jî didin. Nayên didin. Belê. Adetkî pir xweş e. İnşallah yê ku seh bike ji wê lepê de dikarin bidomînin. Û xwediyê taziyê yanî ji beriya xwe baxinotekî nada. Heke ji xerakê nada. Ew jî heye. Yani ew Em yani ji wa pera başka em ber kesî dide ne xerîba de nadina. Na. Ê me ne sade îşa ê mala malê ne. Xwedê ji we razî be Seyde. Xwedê ji te jî razî be Xwedê îmanî be. Xwedê ji te razî be. Em zaf ji we Em zaf memnûn bûn ji we. Xwedayê Teala li me û we û misilmana teva bê rehmê. Xwedê Teala yardimê bide misilmana. Ê ku neyarê vî dînî be Xwedê Teala wî ezilmîş bike. Ê ku quwet û nesretê bide vî dînî ya Rebî tu jî quwet û nesretê bide wan. Ya Rebî tu misilmana zêde bike ro bi ro quwetê bide wan. Şevê dirnekê de eyn vê xebera te bêjim. Min kir wilo bêjim dîsa mam nebû. Erê ya Rebî ya Rebî. Em elhamdulillah misilman in kêfa me tê em hineka wek xwe dibînin. Em zaf kêfxweş dibin. Lêga bîne me de. Wellahî em rihê xwe dixine bin ê misilmanan. Yanî elhamdulillah û şikir ji Xwedê re. Tecrübê we Xwedê xêra we qebûl bike. Feqet zilamekî me em zaf mitala wî dikin zaf dîwan. Em zaf mitala wan dikin û em nizanin tu ne qet heya me ji wan tune em dan. Xweda bi wan re jî alîkar be înşallah. Înşallah înşallah. Yanî zarokê me tev li alîkî li alîkî ew li alîkî. Xweda alîkarê wan be înşallah. Xwedê mezin e. Temaşevanên ezîz em li baxçekî xweş bi rastî rojî çû ava êdî tarî dikeve erdê em ê sohbeta xwe li vê der bixwedînin. Em bi Seydayê Mela Şewket û Xale Hecî Ferhan û Xale Hecî Seîd jî mêvanê wan bûn bi me re sohbetek xweş kirin behsa heyata xwe kirin. Înşallah.